Di vê operasyonê de beşekî herî ku girîng ji me re em em wek îhsaekê ji vê kampê re çêkin û em beyanatê xelkê kampê bigirin ji bo em zanibin çiqas kes rast rast ser vê erdê heye û çiqas kesê ku ku beyanatê xwe rast danî yan rast nedan. Na tabi fêda xwe ji me re heye. Yekemîn de ji bo derketina ve xelkê ku vegerin malê xwe, vegerin bajarê xwe ji me re gerek e ku em zanibin ev kes kî ne, ji ku ne, ji ber gelek kes Nasnama xwe ne rast dane me dema derbazî vê kampê bûne û gelek ji wan jî îsbatê wan jî tune ne yanî ne hewiyê ne deftereyê tişkî ku îsbat bike ku ev kes kî ne yanî ji ber wê me xwest em îhsaekî giştî ji kampê re çêkin di vê operasyonê de ji bo nasnama hemû xelk xelkê ku di kampê de em bidin em nas bikin yanî. Yanî wê di pêşeroj de bi me re xuya bike ku ev xelk nasnama wan yê rast hijmara rast Ku wê fêdê li me bike ji bo derketina vê xelkê ku vegerin bajarê xwe. Kesên wê xita hebe yanî ku ku ev xelk wê kînga derkeve ew dibe ser milê rêveberiya xweser û wek wek xelkên wan bajarê wan ê dewletê wan wan bixwazin. Ema dibe ku qaîdet beyanat rast ê xelkê li cem me hebe ji bo dema derketinê Wisa pêwîstî pê çê dibê dema derketina va xelkê. Ana rastî ev operasyona yekê em em di kêlek operasyonê em wek îhsaekê jî çê dikin. Operasyonê berî wê me çê nedikirin. Ji ber a niha pêwîstî pê heye. Yanî dibê ku em zanibin ev xelkê kampê kî ne. Gelek alem tên kesê xwe ji me dixwazin demê ew derbas kampê bûne navê xwe ne rast dane. Yan hinek kes navê xwe Du car dane hinek kes dewleta xwe şaş dayî. Ca ev îhsa ew ê bêlê ku em nasnama rast a xelkê kampê nas bikin û hijmara rast nas bikin. Ser agahiya ku agahî hebûn digotin jinik li vir nasnama wê tune ye. Me diçût ew didît me pê re wek hevdîtinek dikir eger bixwasta bikta ez êzîdî me piştî wê digot. Ema aniha gor ev îhsaa em çêdikin eger kesek êzîdî bê ku xwe berê xwe bidê me, Bêje ez êzîdî me kesên wê bi me re xuya bike. Her gera me ji bo jinên êzîdî û hemle jî dibê dibê wek yanî hem demê dibê hemle bêhtir em kanin ji bo jinê êzîdî wan bibînin yan em pirsa wan bikin yan em li wan bigerin. Em bi hêvî ne ku ku hemû kesên ku ku welatiyê xwe li vê kampê ne welatiyê xwe bibin û tabî ku bêhtir jî ê ku kesên Sûrî jî li vê kampê hene dibê ku ev xelkê Sûriyê jî vegerên bajarê xwe û ev pirsgirêka Sûriyê çareser bibe. Ji bo ev kamp jî vala bibe. Erê tabî ez ez ji bo hemû dewleta dibêjim, ji bo hemû welata dibêjim, ji bo welatiyê xwe bigirin û bibin yanî. Arka herî yanî giran li ser milê rêveberiya xweser rastî yanî em rast rast dibêjin. Yanî dewletî hema wisa tenê pirs dikin kesik ser erdê gavikê navêje. Aniha got Kesê xwe nebe dibê tilkêlek wê herî kêm yanî ciyana vê wela vê xelkê kampê baş bike. Yanî di vê dema dawî de nema ew ew tişt jî tê kirin. Yanî rastî gelek ji ji temwîl ji ji xizmetê ku ji vê kampê re tê dandin gelek kêm bûye. Yanî nema wek berê lê se dikin nema wek berê xedemat li vê kampê tên tên qedimandin yanî. Erê tabî yanî kampekî xeter û hîn di xeteriyê de jî yanî ji ber xelkê vir Tu tu beramcê ku ku zihniyeta va xelkê bigewrin nînin di kampê de. Ca ev xelk 5 sal in li vê kampê ye zihniyeta wî derva çi bû li hundir jî eynî ye tiştik nehatî guhartin. Yanî dibê gavik were avêjtin ji ji mujtema'a duwelî ji ji ê ku xelkên ku welatiyê xwe di vir de ji bo ji bo vê xelkê yanî.